Navê te çi ye? Navê min E. Bawer e. Navê te Bawer e. Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Rojda. Rojda. Roj baş. Rojda. Ez bi te re napeyivim. Xêr e. Çima? Ji ber ku tu derewan dikî. Ez derewan dikim? Tu virker î, belê. Ha. Ez virker im? Belê. Ê çima? Tu derewan dikî, tu nexweş î, lê tu ne nexweş î. Divê tu biçê termînalê, lê tu naçî termînalê. Soza te heye, lê tu nagirî. Çima? Ê ez dixwazim tu min efû bikî. Na, ez ê te efû nekim. Min bibore Rojda, em hevalê hev in. Na, ez ê te efû nekim. Tu derewan dikî. Baş e. Tu min efû nakî. Ez derewan dikim. Ê baş e ez çi bikim ku tu min efû bikî? Divê ez ceza bidim te. Çi? Belê. Divê tu ceza bidî min? Belê, divê ez ceza bidim te. Cezayê çi? Ez çi bixwazim divê tu bikî. Heh. Tu çi bixwazî divê ez bikim. Belê. Ku tu çi bêjî ez bikim, tê min efû bikî? Ka ez mêzênim. Ah. Î baş e. Ez çi bikim ka bêje? Ka her qedehek av ji min re bîne. Qedehek av ji te re bîne? Belê. Tê min efû bikî? Paşê Ê baş. Qedehek av. Ev e qedehek av. Av çikiya ye. Av kaniyê de nemaye. Tiştek dî bêje. Baş e. Tu çi bêjî ez ê bikim. Ê de baş e. Belê. Tu hevala min î? Belê. Belê. Ka her pirtûka Memozînê bêne ji min re. Ha. Pirtûka Memozînê. Ez pirtûka Memozînê bînim tê min efû bikî? Ez ê mêzînim. Ez ê mêzînim. Divê ez ceza bidim te. Ha. Rojda Xatûn. Ê spas. Pirtûka Memozîn binêre. Ha. Mem û Zîn. Rast e. Tu dixwazî ez ji şûna te bixwînim? Na spas. Ha, tu dizanî bixwînî. Ez dixwazim tu dora min de bizivirê. Ho ho, ev ne bû halê car. Tu karî stranekî jî bêjî. Ez dora te bizivirim? Belê. Û stranekî bêjim. Belê. Baş e. Ku ez dora te bizivirim û stranekî bêjim. Tê li min biborî? Tê min efû bikî? Nizanim. Wey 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 wey. Ev çi keç e? Ez dora te bizivirim. Ha, ev ez dora te zivirîm. Tu zikê li ser ava ye, av li bin ye mala ye. Pîr nexweş e bela ye, tu zik dermanê dila ye. Baranê rêke. Wer rûne wer rûne. Ez bawer dikim îca tê min efû bikî. Na. He? Cezayê te xilas nebû. Çawa xilas nebû? Cezayekî dî maye. Ka her texte bêne. Texte bînim? Belê. Çima texte bînim? Ka tu bîna. Baş ez texte bînim tê min efû bikî. Tu cezayê xwe bike paşê ez ê te efû bikim. Hahû hahû. Ha. Ev e texte jî. Rojda Xatûn ev e texte jî. De zû de zû. Tu çi dikî? Ka bêne vî alî. Ha ez danim vî alî. Belê. Ê. Bila xwe ya bikî ez bibînim. Baş e. Te dît? Baş e wisa? Baş e. Ê. Ev e bi texte anî. Ê ji ber ku tu derewan î, tu dere tu. Ez derewker im. Belê. Ez virker im. Ku. Belê. Ez dixwazim ku tu binivîsî. Ez sozê didim ku ez ê derewan nekim. Çima? Ka binivîse. Tu zanî binivîsî? Ez zanî binivîsim. Çawa nizanim binivîsim? Fermo. Ez sozê didim ku ez ê derewan nekim. Sozê didim ku ku ez ê ez ê belê derewan Ez derewan nakim. Tu derewan dikî. Derewan belê. Nakim. Nekim. Nekim. Nakim. Rast e. Baş e. Noqte ji bîr neke. Ha, ê tu nabînî? Na, ya dawiyê. Ha, belê. Belê. Ê, îcar tu min efû bikî? Na, ez ê te efû nekim. Wî. Ka saet çend e? Saet çi ye? Saet. Saet 12 û 25 Dersa min heye. Divê ez biçim. Tu jî cezayê xwe berdewam bike. Keçê cezayê te jî dewletê xirabtir e. Belê, cezayê min jê dewletê xirabtir e. Baş e tu me îdam nakî, were me îdam jî bike. Heqê te îdamkirinê heye lê. Ê baş e. Ez ê te efû bikim vê carê ji ber ku cara yekem e. Lê dîsa divê tu cezayê xwe xilas bikî. Ê konsert kanî, konsert çawa bû? Tu cezayê xwe bike paşê em ê li konserê. Ê we min kir. Em ê herin konserê. Na, divê tu sed caran binivîsî. Sed caran binivîsî? Belê. Hêdî, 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 hêdî. Divê tu min xeletiya nekî. Ew çi ye? Xweşik binivîse. Ez fêm nakim te çi nivîsî. Ê tu min efû nakî. Sed cara binivîse ez ê te efû bikim. Baş e de bi xatir te ji bo niha. Yanî em naçin konserê? Tu binivîse em ê herin. Oy mala min ê. 99 car mane te xweşik nenivîsandiye. Em êdî dema nuha dizanin. Bilê. Mesela em dibêjin ez dixwim, tu dixwî, ew dixwe. Bilê. Ez diçim, tu diçî, ew Ew diçe. diçe. Em dema bê jî, yanî futur jî dizanin. Ew jî fêr bûn. Ez ê bixwim, Tu ê bixwî, ew ê bixwe. An jî di çûyînê de ez ê biçim, tu ê biçî, ew ê biçe. Lê em dema bihurî nizanin. Xwarin ew çêke li borê. Em dema bihurî nizanin. Îroj em ê fêrî dema bihurî bibin. Tu fêr ke ew jî çêke. Di dema bihurî de mirov li lêkerê dinere, mesela em bibêjin hatin. Hatin. Mirov ina dawîn jê davêje. Yanî hatî. Hat. Hat. Hat dibe. Ha. Hat. Tena hat dimîne. Ê. Bi vî awayî Hat. koka lêkerê bi dest dikeve. A. Û mirov tenê qertafên kesane yan jî paşekên kesane Kesane. lê zêde dike. Mirov dibêje ez hatim. Tim. Tu hatî. Yanî paseya wê mirov bi kar tîne. Tamam. Ez hatim, Tim. tu hatî, ew hat. Em hatin, hûn hatin, ew hatin. Yê xwarina jî ew çêke. Hîn em nehatine ser xwarina. Lê ji bo çûyînê. Birçê bimire. Ê? Çûyînê. Ji bo çûyînê çawa tê gotin? Mesela çûn. Ha. Ji ber ku çûyîn e di eslê xwe de lê dibe çûn. Em çawa kokayê bi dest dixin? Ez çûm. Çûm. Koka wê çû. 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 Mirov em ê li gora wê zêde dike ne wiha? Erê. Ez çûm. Tu çûyî. Ji bo çi ye lê tê zêdekirin? Ji bo çi? Çû î du Du tîpên dengdar tên cem hev ber wî. Tîpa kelijandinê dikeve nava wan ji bo peywendiya wan çêbibe. Tîpa kelijandinê dikeve nava wan rast e. Tu çûyî. Tu çûyî. Ew çû. Em çûn. Hûn çûn. Ew çûn. Baş e. Le gava ku ez bibêjim meşîn, ez dimeşim tu dimeşî. Ev dema nuha. Ez ê bimeşim tu ê bimeşî. Ev ji dema bê fitir. Lê gava ku dema bihurî be, bi eynî qaîdeyê, eynî zagonê hûn ê çawa çêbikin? Ha. Meş. Ez meşiyam. Mirov dikare bibêje ez meşîm. Yan ez meşîm. Ew meşî. Em meşîn. Hûn meşîn. Ew meşîn. Lê belê di lêkerên ku bi în xelas dibin, her car weke ku cotikê wan hebin, mesela em dibêjin meşîn, lê gava ku em li kokayê binerin weke ku meşiyan be jî tê qebûlkirin. Ji ber wê ne ya dawîn tê avêtin, em dibêjin ez meşiyam, tu meşiyayî, ew meşiya, em meşiyan, hûn meşiyan, ew meşiyan. Ez heliyam. Tu heliyayî. Ew heliya. Em heliyan. Hûn heliyan. Ew heliyan. Bravo ji min re. Îcar ez dikarim bi dema bihurî yanî bi pasê ji we bipirsim. We.